Meclisa Sûriya Demokratîk hêzên ewlekariyê yên Helebê ji bo keda wan ya parastina taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye û xelat kirin. Di merasîma xelatdayînê de Rêvebera Nivîsgeha Têkiliyan ya Mesedê Fatma El Hesîno axivî û bal kişand ser rola hêzên ewlekariyê ya di parastina her du taxan de. Rêveberê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê Yekîtî Mihemed Heyder jî aniye ziman ku civak, hêzên ewlekariyê û partiyên siyasî xelekeke hevgirtî ya xizmetê bi hevdu re çêdikin. Rêveberê Hêzên Ewlekariyê Mehmûd Elî Merdelî jî gotiye, ew dê erka xwe ya parastina her du taxan berdewam bikin. Pişt re hêzên ewlekariyê yên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê hatine xelatkirin. Bi rastî îro wek partiyên siyasî di hindirî meselê de ci digirin. Xwastin spasîkî ji bo hêza me yê hindirî. Ev hêza hindirî ev demek û belkî her kes dişopîne û her kes dibîne çi ji hindir û çi derva dibînin. Yanî bi rastî hêza hindirî jî ji her keskî re tekez kir ser arka li jê dihat xwastin parastina vê gelî. Parastina vê civakê her wiha di milê ewlekariyê de, di milî hemî beşên xwe de yanî çi trafîk dibê her wiha çû di hemî beşên xwe yanî beşên hundirî hêza hundirî de yanî spasîk ji bo ev ked ev keda hîr û hîştiye rûmeta vê gelî were parastin bi hemî pêkhatên di hundirî vê taxina de ciyan dikin ê jimarê wan nêzîkî 500,000 însan di vir de ciyan dike ê ev jî arkekî ne ne hema qolay ye û û hema hesan e her kes kanibe. Ji bo wê jî bi rastî me xwest em bi vê hatinê, bi vê şandê hemî partiyên siyasî di dirî mesê de em ji her wiha kêleka me jî em bên Tevgera Civaka Demokratî ew jî bi me re hazir. Me xwest em ji rêveberiya hêza hundirî re, ji hemî endamên hêza hundirî re bi hemî beşên wê ji wan re bên spas ji bo kedê we spas. Bi rastî jî em jî li pişta hêza xwe ne. Û em hêza xwe hemîz dikin û em jî di nefsê di wê xendeqê de em kanibin pêgînin ji bo Sûriyekî aşîtî, Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî ji bo hemî Sûriyan.